Dembaşa balno îro rojekê din ji rojên zimanê Kurdî ye. Hûn hemû bi xêr hatin. Îro em di Diwaneya Zimanê Kurdî ya pêncemîn de bi hev re bin. Ger ku bibîra we, em Diwaneya Zimanê Kurdî ya çaremîn de li ser nasîna Kêsûtiştan û cînavkên şanîdanê yên Xwrûsê kinîbûn. Di vê waneyê de jî em ê hevokên neyînî bibînin. Ango hevokên bi neyê tên neyînîkirin. Werin em li ser mînakan mêze bikin ka em hevokên neyînî çawa saz dikin. Ev vîdeo di vîdeoyekê kurt be ji ber ku mijar pir zêde nezor e û hêsan e. Ji bo ku em hevokekî neyînî bikin, di zimanê Kurdî de em neyê bikartînin. An jî nexêr. An jî li serê hevokê na bikartînin. Werin em mînaka mêze bikin ka çawa çi dibe. Navê min Neegîd e. Navê min Ronas e. Di vir de ez agahiyekî di derheqê xwe de didim û bijarê sererast dikim. Lê mêze bikin navê min Neegîd e. Navê min çi ye? Navê min Ronas e. Mînekekê din ez ne xwendekar im. Ez mamoste me. Di vir de jî ez derheqê karê ku ez dikim de agahiyekî didim. Ez ne xwendekar im. Lê ez çi karî dikim? Ez mamoste me. Ango ez mamosteyê zimanê Kurdî me. Ev ne televîzyon e. Ev kompûter e. Ev jî heman tişt e. Wekî ku hûn di van mînakan de jî dibînin, me bi rêya qertefa neyê hevokên neyînî saz kirin û hûn jî dikarin bi pirs û bersivên xwe mînakan zêde bikin. Werin em pirsek din jê bikin. Ew ne reşo ye. Mêzin ev wekî pirs tê kirin, yanî pirsek li jiyekê tê kirin û wek bersiv jî nexêr ew hogir e. Ango ew hogir e, ew ne reşo ye. Lê di vir de hevoka pirsiyariyê an jî sazkirina hevoka pirsiyariyê de car di ne di wir de hatiye bikaranîn. Lê ev hevok tê kirpandin. Ango çawa? Ew ne reşo ye, wek pirs tê sazkirin. Wek bersiv? Nexêr, ew hogir e. Mînekekê din tu ne ji Qersê yî? Belê, ez ji Qersê me. Di vir de jî ne hatiye bikaranîn di nava pirsê de, wek bersiv jî belê hatiye bikaranîn. Ango hûn dikarin wek bersiv nexêr an jî belê jî bikarbînin, bîrnekin nexêr an jî na ji bo neyînîkirinê tê bikaranîn, belê erê jî ji bo erênîkirinê tê bikaranîn. Berêvalno em hatin dawiya vîdeoyekê din jî. Heta vîdeoyekê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Ji bîr nekin Kurdî bixwînin, Kurdî binivîsin û Kurdî biaxivin. Dema xweş, jiyana we bila bi Kurdî be. بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي